Êwel em derin hundir xîma sebrê me ne. Em tên derboz sor. Em du sal li vir derboz dikin. Em Efrîn jî kuk jî bîr nakin. Em çend sal din li vir bin em Efrîn jî bîr nakin bîr nakin. Bi van gotinan dayika Nedîme rewşa koçberiyê şîrove dike. Di roja cîhanî ya koçberan de mîna hemû gelê Efrînê ku ji cîwarên xwe derbider bûne, hêviya wê vegere. Li vê derê li herêma Şehba nêzî 150,000 koçberên Efrînî di rewşeke dijwar de dijîn û çavê wan li Çiyayê Kurmênc e ku tenê çend kîlometre di navbera wan de ne. Em pir zor û zehmetî dikişînin. Yanî havîn me derbas kir. Du sal ne zivistan em derbas dikin. Di zor zehmetiyê de Efrîn çend kîlometre ji me de nêzîk e. Em nikan derbas bin. Salê berê em nav heyrît xwe de bîn, em nav zûtînê xwe bîn, em nav malê xwe de bîn. Me karî xwe dikir, me îşê xwe dimeşand. Du sal ne em li vir in, em pir zor û zehmetiyê dikişînin. Koçberên Efrînê li Şehba bi zehmetiyan re rû bi rû mane ku werza zivistanê barê wan girantir kiriye ku destekdayîn kêm digîne wan, çimkî saziyên navnetewî bi fermî îtîraf bi kampên li herêmê nekiriye. Lewma ew banga aliyên pêwendîdar dikin. Pêdivî îhtiyacên civaka me, gelê me, koçberê me gelekî bi yanê tiştên jiyanî hene di alî sûtemenî, mazot de, alî em bêjin sinc ne, em bêjin alî betanî ne, alî bi taybet mijarê derman e niha piştî vê demê dawiyê mijarê derman em ketine nav krîzekî mezin yanî ezmakî mezin derman li va Herêmê kêm e di encamê dorpêçê û derîbên giran li ser rêvebiriyê xwe ser tê meşandin. Xembariya koçberên Efrînê li Şehba ne tenê zor û zehmetiyên jiyanê ne, lê belê metirsiya li ewlehî û aramiya wan jî zêde bûye ku artêşa Tirk û çekdarên pê re Herêmê armanc dikin. Ne istiqrar, ne bêlî ye. Emen vir tune ye. Hîn em nizanim kê ku da herin. Wek o mesensek o di Rifat bî çend qezfe tên wê qiçikno wê zorûkno gênî qezfe lê ketin şehîd ketin zembî vê qiçikno çi ye? Nokreyê xwe em nizanim kê ku da herin vê carê. Yek car hesê qezfe mekin dibê qiçikit me dixew dora dibin ditirsin. Dibin mama wela em tirsore mirin. Em çi bikin yanê? Di roja cîhanî ya koçberan de dûrbûna ji welêt, kambaxiya rewşa jiyanê û metirsiyên ewlehiyê hêştiye ku rojên wan giran û bi êş derbas bibin. Koçberên ku di pênc kamp û 42 gundên kavilkirî yên Şehba de dimînin, vê rewşê hildigirin lê bila rojeke vegerê hebe. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kampên Şehba.